Ê nigê wa jê kirî, ev divê giv îlaca fîzyayî ji war çê bibe. Demekê wê li erdê bimîne, di nav ciyad bimîne. Çilo radibe gi ser nigê ê nejêkirî bisekine nikare, edalatî na zeîf dibin. Ji xeyrî wilo lingê jêkirî bi xwe zeîf dibe. Divê em qewet bikin. Ber ku teref sînaî giran e new'en ma ne wek ê tebîî ye. Divê karî bi pê bimeşe. Di vir de em bernamejekî didin nexweş, gel malê jî çêke û bê gel me jî çêke. Ew temarînana e gelekî muhim in berî ge em teref siwar kin. Ji ji destpêka ewil em pêre ne. Ge çawa gava xwe ewilî bavêje. Divê em jêr bêjin tê wilo bavêje, tê wilo bavêje. Yê di bin çogê re gelkî dom nake. 5 roj in, 7 roj in fêrî wê dibe û dimeşe. Em wî nadielemînin ser bilata bimeşe, ser axê bimeşe, ser zuxra bimeşe. Ê xort ne wek ê ge bi emir mezin be. Bi ser 50 dikeve edalatê cisim Te'b in, tu bi xwe zanî. Yanî em zehmetiyê dibînin ge em wiha bimeşînin. Gelek tên cem me li ser kursiyan û rûniştînê dibê tenê teref bidin me, em ê baz din. Em dibê newloyî. Dibê êlê ningê min tune yê ê jêkirî hûn bidin min ez ê şipiya bisekinim. Gelkî xe şaş e ev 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 şitexaliya wan. Ji ber ku gava ge rabe û bimeşe lingê sînaî hilde wê li ser ê saxlem bisekine. Ê saxlem ge ne baş bû ne bi qewet bû wê bikeve. Em li vê dekê gelkî zehmetiyê bi xelkê re jî dibînin ji bo vî tiştî. Gelek hene em nikarin ji war siwar kin jî. Ji gelek ji wana nikarin bimeşin. Nikarin bi ekaza bimeşin. Ser lingê saxlem. Ev gelkî muhim e cem me. Gelek ji wana lingê wa kin bûne gelekî ê di ser çogê re. Gê gelkî kin bûbe mewadin mutexessis gelkî jê lazim in ewana tim cem me ne mitwefer in. Temam û zehmetiyê em dibînin. Hinek ji wa bi emr mezin bûne gelekî û nexweşiyê şekir barene û dext barene û di nav ciya de ne. Yani radijin wana wa datînin ser kursî heta wa tînin em nikarin ji war siwar kin evana. Yani ew lingê ge em siwar kin jê re bes tenê menzer be em ê bidin xortkî wê pê her şuxlê xwe. Ji ber wilo em dibêjin em her kesî nikarin siwar kin. Hinek ji wana şekir bware ye û birîna wan nayê girtin. Çiqa em dihawilîn nayê girtin, fejber lo em birîn hebe em nikarin siwar kin. Nexweşê şekir ihsas pêr kêm dibe. Yanî sibe em terefkî di bin çogê rijêr siwar kin. Ew esab wî namînin, ew rehê wî nayên şixulandin. Îtîlal esab pêr çê dibe, ihsas namîne. Birîn pêr çê bibe pê nahise. Wê birîn çê bibe pê nahise, wê bibe iltîhabat, gilê nemqate be wê birîna wî ji bibe ji bin çogê, jêkirina wî bibe ser çogê re. Vê de metade giyandî. Ji ber ku nexweşê şekir gelekî em xas bi wan dişuxulin, taybet em telîmatna gelkî sarim didin wana. Gel xwe nem qate bi û li şekirê xwe nem qate bi û li birînê xwe nem qate bi em jêr siwar nakin.